Girtina dergehê sinorî Îbrahîm Xelîl kartêkirin li kêmkirin û buhayê piraniya kel û pelên xwarinê kirîne yên rojane. Dukandar jî wê çendê didene diyarkirin ku di niha de li parêzgeha Duhokê hemiyê hêk nemayne û eger hebin jî buhayê wan du car hin lê hatiye. Dê tesîreke zor a kiriye. Gelek gelek madde hema nemane hindek jî gelek giran bî yanî hem hem hema mesela pêwîstiyeke rojane hêk hema bi dest nakevin. Sûkê bi dest nakevin. Sebeb ew e ku me çê zirê bûn îtaca navxwî nekiriye mesela. Xwedê dergehê Îbrahîm Xelîl a baz tesîreke mezin ya li bazirganiya am kirî. Çunkî bara pitirî ya tiştê me ji Tirkiye têtin. Û bo mîsal ke gelek tişt hema nemayne dihokê de, meselen hêk nemayne, zeyt nîne, eger hebin jî tiştê wan ê bûye duqat parê sehrê wan a. Gelek pêtiviyên diyên xwarinê kêm bûyne û buhayê wan gelek bilind bûye ji egera dayêxistina dergehê sinorî. Xwedê gelekî jî bûye, gelekî kêm bûye, hemî tişt nîne. Hema nitbeteke hêkê, hêk nûke sê bû sê nîva min nûke şeş heftek û nîne jî hema. Hema tişt wekî fêqî wekî ew ê diyê tişt sîkê bi xwe re yê girantir lê hatî. 22 roje dergehê sinorî Îbrahîm Xelîl ji layê Tirkiye ve hatiye girtin û evê çendê kartêkirineka mezin li kel û pelên xwarinê kiriye. Û hin ji wan kel û pelan nemayne û buhayê wan gelek giran bûye. Girtina dergehê Îbrahîm Xelîl kartêkirineka zor li bazirganiyê kiriye û hin kel û pelên xwarinê zor kêm bûyne, hin ji wan jî nemayne wekû hêk. Xwediyên dukana dibêjin eger hebin jî buhayê wan du qat lê hatiye. Nîhat Ûremarî ên Nartî, qeza Amêdiyê.